مامۆستای ناینی لە دەڤەرە ئامێدیە ماژەبەیەکێ دەدەن و پێتیڤەیەکی ڕێزیە نافماڵا کوردی بێتە ڕێخستن بەردەوام گفتوگو بهێنە ئەنجامدان di navbera layên siyasî da ku qeyranên siyasî û darayî li Herêma Kurdistanê bêhne çareserkirin ku di heyama pitir ji 2 salan e. Hewlatiyên Herêma Kurdistan ji egerê neyekirêziya nafmala Kurdî û dîrkeftina layên siyasî ji hevdû tu jî mezintirîn nehametî bûyne. و هرچند هەوڵاتیان هەرێما کوردستانê sereraya evan qeyrana palpişt û piştevanên hikûmetê bûyne û di heman dem da jî serbaz û pêşmerge bûyne ji bo parastina axa Herêma Kurdistanê. Em hingê bi ser dikevin, ev millet ev ser dikevitin illa serkirda yên bilind û hetayê biçîk hemî pêk ve peyama wan bibîte hek heşê ku dibkin û tifaqê ferqa ji dahîn mabeyna xelkekî de nemêtin. Mamostaya ayinî rolekê gelekî berçav û kara heye. Hemî dema hemî wexta da û ew yê cewazek mamostaya dîtir yê ew şe bêjin mesela yê perwerdeyê an yê dîtir rolevê divêt rolekî kara bîtin piştevaniya hikûmetê bîtin kawdanê sext da wê nexweş de xasatan van kawdanê em tê da dûrîn layê aborî ve layê şerî ve û her wesa em handanê hewlatiya bikin ku xora girin beravan qeyrana van ezemata. مامۆستای ئاینی هەرکێکی گەڵێکی مەزن سەرێتوی بەرپرسەتیەکە گەڵێکە مەزن یەکسەر ستوی مامۆستای ئاینی پێغەمبەری خودی سڵاوت خودت سەر بن بێژن كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته نەبەس مامۆستای ئاینی بتنێژ یعنی هەکیت بێژن هەرگرن بەرپرسەتی ئەوان مەسئولیەتیە بەلکە ئەم هەمی یعنی بەرپرسی هەر ئێکشمەش لای خوبە یعنی دەستی خێری بیت زمانê miroviyê xêrê bike. Berdewam gotara mamosta û zanayên ayinî ew bûye ku yekirêziya nafmala Kurdî bi hêteparistan da ku nebine eger ew destkeftin ku çendehan sal bi xîna hezaran şehîdan bi dest hatî ji bo berjevandiya partiyetiyê bi asanî bihête ji destdan. Esam Abdurrahman, Kenalê Badînan Sat, Amêdiyê.